Ez ê niha biçim Qamîşlo, Ebdulselam Ehmed, şêwirmendê şêwirmendê Encûmena Sagûnsazî ya Kantona Cizîrê li gel min e. Kak Ebdulselam, dem baş bi xêr hatî. Em behsa destûrê dikin. Yanî ne tenê em, dinya hemû niha bi pirsa destûra Sûrê re mijûl e, tevî ku Sûrê hîn cidî xwe nedaye ber, ji ber ku Welîd Muallim zanî dibêje meseleyeke daxilî ye, navxweyî ye. Tu pêwendiya eleqeta kesî pê tune. Hûn weke meselen rêveberiya xweser, weke kantona kantonên Rojavayê Kurdistanê qet li ser meseleya destûrê bi tu aliyan re ketine pêwendiyê? Êvar baş. Wek tê zanîn ev demeke ji xwe li ser mesela destûrê tê giftûgokirin di bin Siya Umum Mutehîde de û dî Mistora bi vê erkî heya demê nêzîk jî hatina wî Şamê ti encam bi dest nexist. Ew danûstandinê bi şeklekî fermî bi Rêveberiya Xweser, nûnerê Rêveberiya Xweser ji bo bi van komîteya de peşdar bibin heya ana nebûne. Lê şandeya Emerîkî, şandeya koalîsyonê ge hat bi Mesedê re rûnişt. Gor melûmatê ge giyan me jî wan tekez kir ku Mesedê wê beşdarî van komîtê ji bo destûra Sûrî a pêşerojê wê beşdar bi wek terefekî sereke wê beşdar bi. Tê zanîn yanî îro Hêzê Qesedê, Mesedê, di bakurê Sûriyê yanî 30% xaka Sûriyê îro di destê wê de ye. Hêzekî sereke ye îro li Sûrî piştî hêza rejêmê. Ne mimkun e destûrek bê nivîsandin ji bo pêşeroja Sûriyê bêge nûnerê Mesedê yan nûnerê pêkhatiyê. Lê rasterast nûnerên Amerîka Meselen James Jeffrey jî li hate Sûriyê rasterast rû bi rû hûn dîtin û ji we re soz da we ku hûn ê beşdarî nivîsandina destûra Sûriyê bibin yanî di komîtê de cî bigirin? Bêguman yanî ew şandeya Gipêr jî tekez kir evaya. Yanî heya an em karin bêjin bi şeklekî ceddî ji bo ku komîtak Ji bo nivîsandina destûrê heya ana neçûyî serî. Wek tê zanîn helwesta rejêmê jî eşkere bû. Yanî eşkere jî ji Demistora re gotin hûn ne manîne bi mesela destûrê, em ê Sûrî bi xwe bi xwe li hev bikin. Di qenaeta me de heya ana Amerîkî heg giranbûna xwe nexistinênê jî yanî hîna hîna yanî em karin bêjin rewş heya ana negiyayî wê asta Ge ceddî ge li ser bê sekinandin. Lê wexta gava ge bibe ceddî ji bo mesela nivîsandina destûrê wek mesede wê hazir bibe û wek min got jî wê terefekî sereke be di nivîsandina destûrê de. Kak Kak Ebselam meselen Kurd meraq dikin yanî hinek aliyên Kurdî hene meselen ene kesê dibêje em federalî ji Sûriyê re dixwazin. Hûn weke hêzeke muhîm in, mezin in, tu mesela bi xwe dibêjî 30% ji axa Sûriyê di bin kontrola hêzên we yên eskerî de ye. Hûn ê ji Kurdan re çi bixwazin di vê destûra nû ya Sûriyê de? Yanî mesela wek Sûrî bi xwe ji nûv dê nema vedigere Sûriyekî navendî. Yanî bi Sûriye bibe Sûriyekî ne navendî yanî la merkezî, la merkeziyekî berfireh em karin bêjin la merkeziyekî siyasî. Ana nav çi bibe ne muhim e. A giring ew selahiyatê di hundirê vê Sîstema hanê de wek em Kurd netewekî sereke li ser xaka xwe dijîn, bêguman mafê miletê me yê Kurd jî gerek di destûrê de bê tesbîtkirin. Çi hebe meselen? Meselen îro em û biraderê xwe yê Ereb, Tirkman, Suryan em şirîkê şirîkê vî welatî ne. Yanî meselen Kurd weke çi di destûrê de divê werin binavkirin? Ji ber ku zanî yanî heta niha Başûrê Kurdistanê û li gel Bexdayê ji ber ku di destûrê de gelek tiştan Kurdan nikaribûn bi cî bikin bûye belal serê wan. Mesela Kurd weke çi bin di destûra Sûriyê de? Daxwazên wan yên sereke divê çi bin? Li gor daxwazên we, li gor programên ku amade îro Sûriya Sûriya destpêkê de Yani dest destpêkê de Sûriya nabe navê bibe mesela daliyê nav de mesela na Sûriya gerek Sûriya tevahî miletê. Sûriyê be, navê Cemhûriyê Sûriyê be. Ev Cemhûriyê Sûriyê ji miletê wê ji kê pêk tê? Ereb in, Kurd in, Suryan in, Aşûr in û Turkuman in. Wek sereke miletê sereke meselen Kurd û Suryan û û Ereb in îro. Zimanê fermî ê di di Sûriyê de gerek zimanê Kurdî û Erebî û Suryanî be. Eleqel meselen bi nisbet Suryaniyê cêgê Suryan tê de mutewacid in. Dîsa mafê meselen di aliyê him iqtisadî de him di aliyê çandî de him di aliyê ramyarî de em bibin şirîkê qerara Sûrî. Ne wek yanî miletekî tabi ya wela miletekî koçberê îro li li Sûriyê dijî. Meselen destûra a Rûsî di di aliyê qala hukmî zatî seqafî dikir. Navaya Wê têrê neke. Bêguman em min got em îro şirîkên di hundirê Sûrî de. Yanî behsa beşekî Kurdistanê neyê kirin kek kek Ebselam. Di her alî de. Yanî mesela Rojavayê Kurdistanê mesela vê derê zanî Başûrê Kurdistanê heye, Iqlîm Kurdistan heye, Herêma Kurdistanê. Li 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 Sûriyeyê qet wê behsa vê yekê neyê kirin ku herêmên Kurdî yan jî çizanim yanî Kurdistana Sûriyê, Rojavayê Kurdistanê Qet tiştekî bi vî awahî di yanî daxwazeke we ya bi vî awahî heye di nava Sûriyê de? Yanî va girêdayê munaqeşatê demê pêş de yanî ji xwe herêmên wek Rojavayê Kurdistanê vaya di hundirê Federaliya Bakurê Sûriyê de wek kanton jî em bi nav dikin. Lê va jî wek dibêjî xada ji guftogoyê di navbêna me û û rijêmê de û van hêzê muxalefetê ê Sûrî de bi rastî jî hîna mişwar dirêj e. Yanî min got jî hîna heya ana ew rûniştinekî wilo ceddî ji bo mesela destûrê jî nehatî. Lê bêtirî wê jî mesela destûr yanî yanî destûr jî hat nivîsandin. Meselen li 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 Başûrê Kurdistanê bi hikûmeta Iraqê destûr hat nivîsandin. Lê hikûmeta Iraqê wexta gava quwet ket destê wê de ew destûr destûra hanê tu îtîbar nedayê. Bêtirî wê gerek sîqet hebe. Bêtirî wê meselen hêza leşkerî gi gi îro gi li ser erdê di rojhilatê Firatê û li rojavayê Kurdistanê ev hêza eskerî divabî deman bi meselen ji yanî xasiyetekî Rojhilata Navîn heye ne wek welatê dinê. Yanî wexta gava gi hêza te quweta te tune be ew destûra di datînin jî ew destûra hanê jî belkî wê ne hêja be wê hibra gi ti pê dinîvisînê. Bêguman em miletekî li ser xaka xwe Dijîn, em şirîkê biraderê xwe yê Ereb, Suryan, Aşûr di vî welatî de ne. Ev welataye welatê tevayî netewa yê, ne Cemhûriye el Erebiye el Sûriye yê, ne a Ereba tene yê. Wê si'ra min bi si'ra ê pêkhatiyê dibî yanî gerek di vî warî de be. Zimanê Kurdî bibi zimanekî fermî bilîzafe meselen Suryanî îro di herêma Kantona Cezîrê de meselen Suryanî hene, li menatiqên din meselen Suryanî hene. Yanî Sûriye bi şeklekî wek rijêm dixwaze û li ser esasê wê îro dîsa jî tevger dike û nêzîkbûna wî jî eynî ew nêzîkbûna berê wê Sûriye ji niv de bi şeklekî navendî wê neyê îdarekirin û em wek terefekî sereke îro li ser xakê him di aliyê hêzekî me yê siyasî û him leşkerî de di baweriya me de em ê li serê tawla danûstandinê de em ê rûnên. Hûn ji vetoya Tirk hema pirsa dawê kek Ebselam bi kurtî. Hûn hesabê wê yekê nakin ku Tirkiye careke din veto deyne? Yanî Tirkiye heyana ji xwe hege danûstandinek tund nebe di aliyê hêzê navnetewî de ji bo mesela beşdarbûna Kurda wek teraf û nûnerê Rêveberiya Xweser Federaliya Bakurê Sûriye û vîta Tirkiyê lê Tirkiye jî di mecbûr e dawî yanî waqiek îro heye divê teamulê pê bike. Ji niv di hêzê navnetewî wê qebûl nekin meselen herêmekî hatî rizgarkirin bi hezarê qurbaniyê hatî danîn dîsa têkeve tevliheviyekê de û dîsa rê vebe ji DAIŞ rê wek tê zanîn meselen êrîşa DAIŞ heya hane îro li ser erdê ye û Tirkiye jî destekê dide DAIŞê me dî bi êrîşa Gê di mintiqa Feratê de çawa Tirka jî Kobanê bombebaran kir. Gelekî spas Abdulselam Ehmed.